Dema biçûçik bû îxtîlata wî bi zarokar gelekî gelekî hebû. Pir girêdanî wî zarokar hebû. Dilîst. Cîranê me li vê dekê hebûn, em nêzîkî hebûn, pir nêzîk bûn. Keçik, keçika wana û Remezan yanî wek du keçika bi hev re dilîstin ji xwe re. Rihkî paqij, dilkî gelekî paqij bû, dilê wîna gelekî paqij bû. Ji ber ez qala hijêkirina wî bikim, bi zarok, zarokiya wî bêhtirî xwe, zarok lê kom dibûn. Dema niha ez dîmenê wîna pêş tekim jî tê bibînim. Gelekî hij zarok, zaroka dikir, îxtîlatayî hebû, lîsk, lîskayî bi sibê heta êvarî karîbû kepik xwarin nexwara û av venexwara bi zaroka re dilîst. Me derd û kulê xwe jê re digote. Dema layê min şehîd ket, digot xwa min gelekî xwe neqeherî. Layê te çû, yanî çû bi cîk şeref û cihê namûsê ye. Welatê xwe parast. Un parastin ji bo ku un jiyankê xweş bijîn û dûr şer diçû layê te li ber xwe da û wek şêra û şehîd ket gerek tu serbilind bi li ber dilê min dida. Meşakilê wî na tune bû. Ji kesî aciz nedibû. Yanî hebûn. Yanî ê ku tehde jî lê dikirin bi rexmî zalek digot çiqa dilê me bi ser wa ve ye ez gelekê aciz dibim. Em hijêkirinikê hij me dikir û em mûlo bi rexmî keçikê birê me gelek in maşallah komik in. Hemî wek hevala wek keçika îlaqeta wî na bi keçika re wek zaroka wek hevalkê hebû. Danûstandinî birê wî re yanî heger şaştiyek kê jî hebaya nedigot. Şaştiyek kesî nedigot tehemilan. Kêfa wî ji tifaqê re dihat heta tibê bes. Wek xwe û biratî, wek dê weledî, wek zaroktî yanî îxtîlata wî na wilo tim nizanim rihkî wilo rihkî merih pêr hebû gelekî jî ji ewilî dijî. Ez go şer hatî devê derî ez na ez nema xelas haw heya niha me ji malê re cemê ji welatê xwe re bikim. Pişta yî dêşiya kirin heres. Ê hemla dest pê kir ku bi xwedê ez herim şehîd jî bikevim ez rûnanê. Ku heres ji min re ne lazim e. Heres yekî îxtiyar deynen heres ne ez ê heres bim. Tevlî heme wek dibê cebha bû. Taş hat malê û bi serê wilo belîşî xweşik. Vegeriya got madem sewre li cem me çêbûye, çi cem me çêbûye alem dijminê me yê. Bûnî dijmin giş me re. Vegeriya got zilam sîlah. Min got tu nexweş tu nikarî got berê ez karim. Çima ez nikarim ez ne wek te me. Hat me re. Hesekê pêr çûm û ji heta Şedadê û jê pê ez ji hev qut bûm. Êm ez vegeriyam gund ez ma ber tabûrê. Hevala got emrê te mezin e. Tê herasê tabûra bê. Emanê hersê tabûrê ewî malê nuqtê. Careke şer di me re me xistin heta pê bes û ewil yom çûbûn tiqwayê ji ware. Em û çend heval hebûn em tiqwayê ji war çûn nuqta ware. Daş nêzîkî me bû gelkî nêzîkî me bû. Em ser medreseyê bûn got min jê got heval Remezan min got wek me ne biratî me li hev dinerî wek du heval em hev re bûn. Min got va nêzîk bûn Nêzîkî me bûnî DAIŞ. Got got birê min tu îro hatî tu tirse. Min got birê min şev xuyayî nêzîkî me ne. Got debisa hûn nehatine bi şevê ez ji we re çîvkê çêkim. Wela firaxa xwarinê me re anî. Destpêkê de ez û wî ji gund kêm û rast e. Bes ema danûstandina min û wî bi hev re tune bû. Dema şoreşê doxtê dest pê kir, heval Mezlûm hat, ez û wî me di şoreşê de du nas kir. Bi rastî girêdana wî di şoreşê de zêde bû. Rast e ferqê emr neqeba me de hebû bes di şexsî û di hevaltiya wî de ew ferq nema di neqeba me de. Hevaltiya me xurt bû. Bi rastî heval Mezlûm hevalkî gelkî baş bû, dilî paqij bû, hij hevalê xwe dikir. Moralî bû, hevalkî moralî bû. Kêrî hevalê xwe dihat. Çi dema got tengayî, ez ketim tengayîkê tişkî din em xwe lê digirt. Wek birakî mezin min re bû, wek hevalkî bû. Wî jî ez vala vala venedigerandin. Daîmen xwedî min derdiket. Di dema cebha de jî bi rastî heval Mezlûm yanî hevalkî gelkî moralî bû, henûn bû. Heval gişa dixwestin û bi heval Mezlûm re bin. Mewziya ku heval Mezlûm tê de bû ew mewzî dayme moralî bû. Ez bejna xwe li ber hemû şehîdan ditewînim û ez soz didim, ez soz didim. Leyla, bi hemê şehîda ez sûnd dixwim. Heta nefesa dawî ez ê bi dû şopa şehîda de. Biharê de ê ku adarê ji bo me dike meha êş û azara em jêr dibêjin em gelê Kurd in, ti carî rojên me reş nabin. Wî li we hema pîroz dikim. Şehîd namirin, şehîd namirin.